Li tevahiya cîhanê bi giştî jin ji qadên jiyanê hatine qewirandin û dîrok li ser hişmendiya mêran hatiye avakirin. Ji zimanê siyaset, wêje, felsefe, dîrok, aborî û medyayê heta gelek alî û qadên din vê hişmendiya mêrane xwe bi cî kiriye û zimanekî serdest di van deran de ava kiriye. Mixabin ev ziman û hişmendiya serdest di rojname, televîzyon, radyo û medyaya cîhanê de jî bi cih bûye. Li hemberî vê zimanê baviksalar yê medyayê li Kurdistanê cara yekem di heştê Adara 2012 de bi navê Jinhayê ajanseke jinan vebû. Ji ajansên cîhanê yên wek Reuters, Associated Press û her wekî dîn ku ji 100 salî zêdetir e weşanên xwe didomînin, hê nû jinên wek gerînendeh tên hilbijartin. Lê li Kurdistanê jinên Kurd bi navê Jinhayê cara yekem ajanseke ku ji gerînende, edîtorya, nûçegihan û heta hemû xebatkarên ajansê jin bûn hat vekirin. Her wiha jinan navaroka nûçeyan jî bi zimanekî jinperestî û li hemberî hişmendiya tecawizkar, serdest û baviksalariyê amade dikirin. Piştî demekî ajansa Jinhayê ji aliyê Tirkiyeyê ve bi KHK'yê tê girtin. Lê jinên Kurd bi ti awayî ji ya xwe nedihatin xwarê û di ragihandina nûçeyên jînwarî de bi israr bûn. Li ser vê yekê jinên Kurd hatin gel hev û di 25 ê Îlona 2017 de ajansa Jinnewsê vekirin. Belê bînerên hêja. Em vê hefteyê bi munasebeta Roja Rojnamegeriya Jinên Kurd bûn mêvanê Ajansa Jinnewsê. Li ser kar û xebatên ajansê em bi edîtora ajansê Roza Metîna re axivîn. Hin deman behsa kevneşopiya çapemeniya Kurd bû ku ji xwe zaten li ser esasên em bêjin pêşengiya jinê hatiye avakirin. Loma jî Jinnews jî em dikarin bêjin modelek wê ye. Ji xwe berî Jinnewsê Jinha di destpêkê dihat avakirin yanî li wir ji xwe armanc jî yanî bihîstina dengê hemû jinan yanî bi destpêkê de jina Kurd, jinên Rojhilata Navîn û jinên cîhanê bû. Ji xwe zaten û yek ji armanc jî ew bû ku li dijî em bêjin desthilatdariya yekperest ku em bêjin tenê em bêjin wekî medyaya hewil ji xwe re armanc digire ku civakê li gor xwe bi teşe bike li dijî wê yekê jî wekî em dikarin bêjin wekî serhildanekê bû di heman demê de jî yanî armanca avakirinê yek jî rêxistinkirina jinê ya di qada çapemeniyê de bû. Ji xwe piştî Jinhayê bi KHK hat girtin şûn de Şûjin hat vekirin. Şûjin jî hat girtin şûn de herî dawî Jinnews hat vekirin. Yanî ji xwe zaten em bêjin berdewamiya Jinnewsê jî nîşan da ku yanî jinên rêxistinkirî tu carî li dijî desthilatdariyê serî natewînin. Jinnews li pey şopa Gurbeteli Ersozê bi salan e ku xebatên xwe yê rojnamegeriya jinan dike didomîne. Yanî Jinnews di destpêkê de hêza xwe ji rastiya civakê digire, ji ragihandina rastiya civakê digire. Îro tu lê dinêre medyaya alîgir û zîhniyeta Em bêjin desthilatdar û zîhniyeta baviksalarî ji xwe zaten dixwaze civak rastiyê hîn nebe. Lê belê Jinnews îro bi têkoşîna ji bo ragihandina rastiyê jî xwe li ser piya dihêle. Jinnews îro em bêjin bi parastina mafê jinê xwe li ser piya dihêle, bi parastina mafê zarokan xwe li ser niga dihêle. Jinnews Îro dibi dengê jinan û ji vê yekê jî hêzê digire. Yanî bi baweriya pênûsa jinê îro li ser niga dimîne. Wekî bîskaberê jî min got yanî ew kevneşopiya çapemeniya kurdî li ser esasê pêşengiya jinê hatiye avakirin. Jinnews ji wêya jî hêzê digire. Ji pênûsa Gurbeteli Ersoz hêzek mezin digire. Jinnews Bi xebatkarên xwe yên ku hemû jin in, hem di nav çapemeniya azad de hem jî di nav Rojhilata Navîn û cîhanê de navê xwe belav dike. Îro wekî ajansa jinê em bêjin bi nêrîna xwe û bi zimanê xwe di heman demê de jî em armanc dikin ku pêşî li tundiya li ser jinê jî em bigirin. Tu dema ku lê dinêrî yanî li Rojhilata Navîn tu lê dinêrî yanî ew Biryarên girîng ê di derbarê jinê de ji aliyê mêran ve tê dayîn. Tu lê dinêre jin tê mehkûmkirin, tê xwestin ku di tu qadê de xwe baş îfade neke. Lê belê em bêjin di qada nûçegihaniyê ya jinê de jin di heman demê de dikare xwe bi awayekî zelal îfade jî bike û wî qalibê zayendperest jî bişkîne. Yanî tu lê dinêre ew Hedefgirtina mêra li ser em bêjin bingeha qalibên zayendperestiyê jî hatiye avakirin. Çer dikin civakê di nava qalibên zayendperestiyê de difetisîne û dixwazin bi vê yekê bigihêjin armanca xwe. Di heman demê de jî em dikarin bêjin Jinnews li dijî zimanê zayendperestiyê têkoşîneke rêxistinkirinî jî. Ew ev çar sal in ji aliyekî ve li hemberî astengiyên li ser ajansa wan, ji aliyê din ve jî bi nûçe û naverokên xwe li dijî hişmendiya tecawizkar û baviksalar li ber xwe didin. Belê bînerên hêja, hûn dikarin bibin aboneyê qenala me, bişopînin, parve bikin û biecbînin.